Berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Silêman Tewîl gel me hazir e û agahiyên zêdetir ji Silêman bigirin. Ez bawer im ev meşa ya yan jî ev çalakiya ya ji aliyê Yekîtiya Xwendekarê Peymangeha Tenduristiyê ve hatiye lidarxistin. Silêman dema te xweş be agahiyên zêdetir em ji te nas bikin. Dem baş a rastî bi rastî jî ev seknek e ji endamên Yekîtiya Xwendekarên Tenduristiya Peymana Tenduristiya li vê derê yê ji bo ew kiryarên ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat çêkirin bi rastî jî ev jî seknek wek refleksekê weke peyamekê ji bo hemû cîhanê ji bo hemû dinyayê Bi taybet ew êrîşên ku li ser xestên li hundirê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêdibûn, çawa bi hovîtî êrîşê wan her du taxana dikir, êrîşê birîndara dikirin, êrîşê şehîdên ku di hundirê xesta de bûn, ev seknî jî em ê kanibin hinekî peyamê wan bigirin ka ew dibêjin çi ji bo Êrîşên li ser Eşrefiye û Şêx Meqsûd çêdibûn. Em peyamê we bigirin, hûn îro li vê derê seknekin. Hûn çi dibêjin bo hovîtiya li Eşrefiye û Şêx Meqsûd û berxwedana lê çêbû? Rastî em wek Yekîtiya Xwendekarên Welatparêz li Peymangeha Terûndiristiyê em vî tiştî şermezar dikin. Kar û hovîyanetiya li ser xestexaneyên Eşrefiye û Şêx Meqsûd hat kirin. Bi rastî tiştekî gelekî me zehmet bû. Yanî karekî hovyanetî ser laşê şehîda jî hat kirin û birîndarê me jî yanî nehiştin derbasî aliyê Dêr Hafir wan bibin. Erê rast e val. Dinyayê û taybet ekîbên tenduristiyê ê li wê derê. Hûn jî îro sekna we bersiveke hûn dixwazin mesajekê bidin. Em mesaja me ji bo dinyayê hemî ye. Bibînin ev tiştê li ser Kurda tê kirin ev qirkirin e bi rastî yanî dixwazin me tune bikin. Em jî em sekinînin ji bo vî tiştî em Spas. Spas. Em peyama we jî bigirin. Li Eşrefiye û Şêx Meqsûd îro êrîş çêbûn. Hûn çi dibêjin îro çend roj êrîş Ehmed biştexile refleksa we çi ye? Gor qebûlkirina we tiştên li ser xestexa xesta çêbû. Xwedê nexweş bû çê çêbû. Gelekî ji me giran bû. Yanî kî kurd vir heye dilî nayê şiyayê ser çê çêbûye. Em giş yanî li me re nexweş bû. Hûn şermezarî vê sekinê disekinin. Em şermezariyê dikin vê sekina xwe. Spas. Belê Aras ev sekna Yekitiya Xwendekarên Peymana Tenduristiyê li vê derê li bajarê Hesekê bi rastî jî heme alên Asayîşê Qesedê û dîmenên ku li wê derê ew sûretê ku li wê derê berxwedanî û qehremantiya ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate kirin li vê derê dixwazin peyamekê bigihînin. Peyama wan jî ku hovîtiyek li wê derê hate qewimandin lê li himberê wê hovêtiyê berxwedaneke bêhempa hate çêkirin ji aliyên Yekî em bê ji aliyên hêzên ewlekariya hundirîn û ji aliyê gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê belê Aras. Belê Silêman gelekî spas ji bona kê te him jî spasiya xwendekaran dikin ji bona kê çalakiya wan ti bawayekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bû.